Xwedê bavê tîjo hate xetî. Birayên ezîz silav bi we hemiya. Ew karî seta dihîl şêxan çêbî. Ebû Tîjoyî vîdyoyek çêkir. Rastî em gelek peşêmanîn bi wê vîdyoya me çêkirî. Me nizanî eyalê wî, jinka wî, kiça wî eyalê wî yê gel e. Erê wêca Xwedê wana efî kir ew ê mirîn û şehîd bîn. Her Kurd in, her em zararmend bîn. Nisbeta Hecî Şêxoyî heko çi kiriba çênediba eyalê wî li gel rebî lê kiriba. Erê bi Xwedê em gele mitesirîn bo Hecî Şêxoyî. Erê bi Xwedê wekîle. Bo mintesibê asayîşê jî em gelek mitesirîn û her êkî ji me çû em xisare dibîn. Kes xisare nebî. Erê bi Xwedê. Bes yanî haletê eyalê wî gel û xêzana wî lazim miste'da wî kiriban. Û ji heflê bêt erê wellahî. Yanî qeziya wî çênebî heta hojber bit ma hojber bit hezar li Kurdistanê ser hojberî hatine girtin 50 kîlo 100 kîlo hatine berdan. Bes bû çî bû Hecî Şêxoyî hîndê remiyê lêkin. Hezarê dîwek wî hatine girtin. 100 kîlo û 200 kîlo û 150 kîlo madê hejber bê girtin û heşîşa wî jî berda madê wî jî berda ew jî berdan. Yanî daî nedikir tera tiştekê besît ev ev aleme hemî şehîd bibin. Rastî em gelek peşêmanî û em mutesirîn bi wê vîdyoya me îna xwarê me nizanî xêzana wî li gel e. Erê wella. Nisbeta hadê hojber e, hojber e çi ye, xwedê em navê wî jî nizanin çi ye. Bes yanî hojber ne tiştekê hin muhîm e. Erê mirov yanî wel zalamekê nake sera madê hojberî. Xwedê dibêre hojber yanî hema kêşin. Xwedê em nizana vî jî çi ye. Xwedê wekîl e. Erê bes yanî daînat kir em êk mintiqe ne êk eşîretîn lazim tefahim hebe tefahim. Ne bi enteriyê bit û ne bi sîlehî bit û bi tefahim çê bibit. Erê wela. PKK PKK gel Tirka ev çend sala şerî dikit gotî çê nabit. İlla bi tefahimê. Bi tefahimê çê bibe şol. Evet, bi enteriyê û sîlehî şer çê nabit. İlla bi tefahimê. Sehkê PKK sîlehê xwe deyna Aştî çêbî, aştî bê hebit, aştî. Silav bo her her du ala. Rastî min nizanî eyalê wî li gel e, xêzana wî li gel e û minalê wî li gel in. Û ne tera tiştekê mezin, sera malê hoşberî eger bit vê tîn lê borî lê borî ba. Rêz û silav.